Gava Aladîn tiliya xwe li zengilê xişand, ji nişka ve odeyeke mezin a ronahiyê avabû û dêwekî bi heybet li pêşiya wî rawestiya. Dêw bi dengekî kûr got: Ez ezbeniyê zengilê me. Ferman bay, tu çi daxwaz dikî? Ez amade me xizmeta te bikim. Aladîn herçend şaş mabû jî bi lez got: Min ji vê şikeftê derxîne û bibe mala min. Hema di nava saniyeyekê de Aladîn xwe li hewşa mala xwe dît. Dayîka wî dema kurê xwe sax dît, ji şahiyê firiya. Aladîn çîroka sêhirbaz û xıyaneta wî ji diya xwe re vegot. Piştî çend rojan, xwarîna wan kediya. Aladîn çiraya kevin a ku ji şikeftê anîbû derxist da ku diya wî paqij bike û li bazarê bifiroşin. Diya wî bi qumaşekî nerm dest bi xişandina çirayê kir. Di cih de erd hejiya û dûmaneke şîn a mezin ji devê çirayê derket. Ji nava vê dûmanê dêwekî hîn mezintir. Bihêztir û heybettir derket ku gerdûn dilerizand. Dêw got: Ez dêwê çirayê me. Kî vê çirayê di destê xwe de bigire? Ez fermanberê wî me. Tu çi dixwazî? Diya Aladîn ji tirsan bêhiş bû, lê Aladîn çira girt û got: Ez xwarinên herî xweş û tamdar dixwazim. Dêw di cih de maseyek tije firaqên ji zêr û zîv ên ku bi xwarinên padîşahan dagirtî bûn, anî pêşiya wan. Ji wê rojê pêde, jiyana Aladîn û diya wî bi temamî guherî. Wan firaqên zêrîn firotin, bûn xwedî dewlemendiyeke mezin, lê bi nefs biçûkî jiyana xwe domandin. Bi salan dem derbas bûn. Aladîn êdî xortekî fêmkirî, zana û rûmetdar bû. Rojekê li bazarê hate ragihandin ku keça Sultan, Dotmîr Yasemin, dê biçe hemamê û divê tu kes li kolanan nemîne. Aladîn ji bo dîtina Dotmîrê xwe li pişt deriyekî veşart. Gava Dotmîr Yasemin rûyê xwe vekir, Aladîn bi bedewiya wê dîn bû. Wî fehm kir ku bêyî wê jiyana wî tuwate nade. Aladîn ji diya xwe xwest ku biçe ba Sultan û xwesteka dildariyê bîne ziman. Diya wî bi tasikek tije fêkiyên şikeftê ku di rastiyê de elmas û yaqûtên herî mezin ên cîhanê bûn çû qesra Sultan. Sultanê ku di jiyana xwe de zêr û zêrên wisa nedîtibûn, heyran ma. Lê wezîrê mezinê ku dixwest kurê xwe bi Dotmîrê re bizewicîne. Ji Sultan re got ku daxwazeke hîn mezintir bike da ku Aladîn nekaribe bîne cih. Sultan ji diya Aladîn re got: Ez amade me keça xwe bidim kurê te. Lê bi yek şertî, divê ew her roj 40 sêniyên mezin ên zêrîn ku tije yaqûtin û bi destê 40 xulamên ciwan têne hilgirtin, bişîne qesra min. Aladîn dema daxwaza Sultan bihîst, bi kenekî hûrik çiraya xwe derxist.